Xalid Cebir, Hevserokê Ofîsa Parastina Zarokan ji Hesekê mîvanê min e. Kek Xalid bi xêr hatî. Çi dibêjî li ser vê daxwaza dayik û bavên wan keçên ku hatine birin? Gotina we çi ye? Min hez kir ji ber ku rojane xelk li me digerin dibêjin zarokên me hatine birin, keçên me hatine birin, qasir in, temenê wan biçûk in. Em jî pirsa wan malbatan radestî we dikin, teslîmî we dikin. Hez dikim bizanibim li ser vê meselê çi dibêjî. Belê êvar baş kak Dilbixwîn te û temaşevanê te hêja re. Rastî yanî mafê her malbatê heye gi îro doza zarokê xwe bike gi dema berê xwe di milek çekdarî. Yanî ev rastî yanî em jî tevlî wê êşê dibin. Lê heya em bêjin em heya berî kêliyekê jî em têkildar bûn di vê meselê de. Rastî me pir soz wergirtin ku ev mesele bê çareserkirin ji kok dijî. Lê em bêjin yanî diya dawî dijî hersî temenbiçûkê li Amûdê hersî li Amûdê jî hîn neh serdana ofîsa kiribû, ofîsa Qamişlo rastî yanî ew girêdayî ofîsa Qamişlo bû. Tu zane her coğrafya ki li Bakurê Sûriyê ofîsek wê taybet heye. Em jî wan dergê wan digirin rastî me giha li cihê têkildar, cihê berpirsyar vê meseleyê dijî. Rastî me soz wergirtine ki ev mesele bê çareserkirin. Em jî vê meselê topînin. Em jî tevlî wan êşa dibin wekî ofîsê parastina zarokan. Em têkildar in rastî yanî min ji te re got jî berî heya berî kêlîkê Dikarî sozekê bidî wê ma yanî sozekê bidî wan malbatan hûn ê kengî zarokên wan wan vegerînin yan jî hûn dizanin zarokên wan li ku derê ne kek Xalid? Rastî kek Dilbixwîn yanî mijara sozê ez yani heya vê demê jî got ez têkildar bûm. Baş. Me soz wergirtine ke ev zarok vegerin malbatê xwe. Cihê van zarokan dibistanê wan e ne li cihê çekdariyê. Û mafê ti kesî ji tine yê ki zaroka tevlî milê çekdarî ke bera kes vî mafî bo xwe heq nebîne di Bakur û Rojhilatê Sûriyê seranser bi yanî eveya jî em tevlî dibin. Rastî yanî em êşa ji du aliya dijîn. Yek ji yê tevlîbûna zaroka ji milê çekdarî dijî û milekî dinê jî şideta malbata kak Dilbixwîn yanî bi dehan me bi xwe şopandî yanî ev pirsgirêk şideta malbata li ser zaroka jî dihêle zarok ji malê jî derbikevî yanî rastî ev jî êşik lê tevlî wilo jî em dibêjin mafê tu kesî nîne ki zaroka tevlî mijarê çekdarî ku milê çekdarî bike. Mijara ez sozê bidim yanî anha di vê deqeyê de min gotî te ez têkildar im ew girêdayî ofîsa Qamiş em têkildar in em têkildarî vê meselê ne me soz wergirtine ku ev zarok vegerin malbatê xwe berî du roja jî me hinek soz wergirtin jî iyana bi xwe vegeriya tevlî malbatê jî em dibêjin banga me ji her kesî re heye li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî cihê zaroka dibistanê wan e, cihê wan ne milê çekdarî ye, cihê wan ne deverekî cuda cuda ye, cihê wan dibistanê wan in. Ev zarok pêşeroja civaka me ne, ev zarok mezinbûna civaka me ne. Ev civak pêş nakeve heger her kesî berê xwe da milê çekdarî. Lora jî em dibêjin tesbît dikin bi qenaet in ev zarok cihê wan dibistan in ne cihekî cuda yê ne cihekî din e. Baş. Heta niha çend malbatan serî li we dane û li gor reqemê li cem we çend zarok ji mal hatine birin? Rastî kek Dilbixwîn yanî hejmarek heye ji şikayetan li gel ofîsên parastina zaroka jî lê hejmarek mezintir jî hatine vegerandin. Hejmarek mezin pir mezin jî hatine vegerandin. Yanî em bêjin wekî li Hesekê tenê bi taybet yanî ez bêjim 113 zarok li malbatê xwe hatine vegerandin. Ev zarok jî gelek ji wan şopandin ji bo wan çêbû ji bo vegera dibistanê xwe jî. Rastî em êşekê dikişînin yanî li seranserî Bakurê Sûrî bi tevahî 10 saliya şer derbas dibe. Lora jî eveya bi taybet bandorekî mezin li psîkolojîka zarokekî. Em dibînin ev zarok temenbiçûk temenê dinya hijdar e dem bi dem berê xwe didin milê çekdarî milê ew ê. Yanî ez bi taybet jî bêjim wekî qesedê jî yanî qesedê biryarekî eşq di vî milê de girtiye netevlîbûna zaroka di nav hêza qesedê de wekî tamîmên qerarnameyên giştî di nava qesedê jî derketine netevlîbûna zaroka û demê borî wedît yanî 54 zarok di yek mijarê de hatin vegerandin û hatin û gelek ji wan jî şopandin bi wan çêbû yek jê jî Rodawê şopand ew vegeriyan dibistanê xwe. Lê anha em êşekî dinê dikişînin yanî yên zarok jî dîsa jî carekê din vegeriyan milê çekdarî ev bo me êş e. Em dibêjin mafê kesî nîne ku zaroka tevî milê çek. Ofîsên we kek kek Xalid ev gotinê te girîng in ji ber ku niha malbatên wan zarokan li me temaşe dikin. Tu diaxivî malbatekê sûretê zarokê xwe ji min re şandiye dibêje yanî ew jî zarokê me ye wenda bûye em dixwazin ew zaroka were vegerandin navê wî ev ev nizanim eger tenê kamîra zehmet nebe. Zehmet nebe ez kamîra kîjan kamîra? Eve ye. Eve ye. Kamîra baş e. Ev e kek Xalid ev zehmet nebe. Süre derxe. Ev ev zarok e malbata wî ji min re şandî ji bo ku ez nav jî bêjim biborîne. Navê wî Sulasî Seîd Ebdulezîz Biro, mewalîdê wî rojbûna wî 2005 e, li Hesekê ye, zarok e, 24 ê meha dehan 2021 hatiye birin. Ofîsê we li ku derê hene? Yanî ev malbat çawa dikarin zarokê xwe bipirsin kek Xalid? Rast e kak Dilbixwîn, yanî rastî ofîsê me li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Yanî li Hesekê heye, li Qamişlo heye, li Şehbayê heye, li Kobanê heye, li Minbicê heye, li Reqê heye û li Dêra Zorê jî heye û ofîsek giştî jî heye. Yanî ev malbat li kî de bin heger zarokê wan winda bin dikarin serdanî ofîsa bikin û şikayetê xwe qeyd bikin. Ev şikayet resmî tên qeydkirin. Rasterast dirin her cihetekî berpirsyar di vî milî de rastî û di rê Rêveberiya Giştî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî jî ew jî yanî li gel wan jî derbas dibin. Rastî yanî em bêjin wekî hemû cografiya Sûrî em vê êşê dikişînin. Lê ez kak Dilbixwî yanî hin mijarên me jî sereke dibin propaganda ji bo ragihandinê û êşekê em di vî milî dikişînin. Yanî hîn şikayet derbas nabin, hîn şopandin ji wan şikayetar çêdibin em dibînin di milê ragihandinê êşek û belavkirinek û reşkirinek bi ser rêveberiya xweser di bi giştî tê. Em têkildarî vê meselê ne. Taybet yanî em bêjin ez têkildarî wan malbatan im. Yanî tu karî ji malbatê Amûdê bipirsi rojane çend cara em têkildarî em û wan malbata em têkildarî hev dibin. Em em kek kek Xalid bi rastî mala te ava ku tu di vê meselê de dibî mîvan diaxifî ji ber ku mijareke gelekî girîng e. Em jî bi şêweyekî profesyonel vê meselê dişopînin. Tu zanî yanî armanca me ne spîkirin yan reşkirin em rojnamevan in. Mesela kêfa me hat gelekî spas ku tu heyî niha malbat te temaşe dikin. Dixwazî ji wan re çi bêjî ji malbatên wan zarokan re? Ez dixwazim vê bêjim yanî doza wan doza me yê. Rastî em ê vê dozê bişopînin heya dawî. Divê ev zarok vegerin malbatê xwe, vegerin dibistanê xwe. Ew pêşeroja civaka me ne. Rastî civak mezin nabe bê zarokê xwe yanî em jiyanekî baldar bi heybet peyda bikin divê em guhdarê van zaroka bin, em van zaroka jiyanê wan dirust bikin. Ne em berê wan bidin cihê cuda cuda yanî em vê ev e qet nayê qebûlkirin ev dozê wan dozê me ne em ê van doza bişopînin heya dawî divê ev zarok vegerin mal û dibistanê xwe. Û em dibêjin jî yanî ne tenê ne tenê li her deverê ofîs hene malbat dikarin serlêdanê wan ofîsa bikin û bi hev re vê mijarê bişopînin. Rastî te yanî bo mijara ragihandinê jî yanî ez spasiya ragihandinê dikim carê bal dikişînin ser her tiştê ku di nava pirsgirêkê nava civakê de jî ji bo peydabûna çareseriyekê ji bo van êşê ku em bikişînin em û civak tev de em dikişînin. Yanî em bêjin ofîsa parastina zaroka ofîseke hiqûqî ye. Rastî şopandineke hiqûqî jê re çêdibe. Ne ofîsekî milê çekdarî de ye. Rastî em têkildarê Qesedê ne, em têkildarê her hêzekê li cem me di Bakur û Rojhilatê Sûrî de heye. Rastî yanî em spasiya Qesedê jî dikin. Guhdarê me ne heya dawî bi me re dişopînin, bi me re van mijara gelek mijar jî me di riya Qesedê re jî çareser kirine û em gihan heya di dûrxistina van zaroka di nav hêzên eskerî de û şandina wan ji malbatê re û û hin rêxistinên navdewletî jî bi me re şopandin yanî ew jî çavdêr in heya dawî belkî heya çend deqeyan jî rêxistinên navdewletî jî têkildar bûn. Spas ku tu bûyî mîvanê me. Xema me jî ew e kek Xalid ew zarok vegerin. Spas ji bo alîkariya we jî ku hûn xema wê yekê dikişînin yanî ew zarok vegerine mala xwe, vegerine cem dayika xwe, vegerine ser masayê xwendinê. Gelekî spas Xalid Cebir, hevserokê Ofîsa Parastina Zarokan ji Hesekê mîvanê min bûyî. Spas.